Dîsa bi ser asîmanên me de hat sibatoka reş û pelên dara yek yek werbûbûn li payîza bihorî. Te hêviyên xwe veşartibû di wî payîzê de. Kalê wêneyek te mabû bi rengê payîzê, rûyê mat, dêmê zer, ala kesk hebû di wêneyê de. Hestên te bûbûn peravên behran, li her çar qiraxên giravê didan, çavên te ferman dixwendin û digotin ez ê nehêlim tu caran agirgeha Rêber Apo sar bibe. Ji ber ku tu sibat nikarin dûr bikin te, tu bahoz nikarin bîr bikin te, tu befir nikarin sar bikin te, ew e bi tenê hesreta dilê min. Rojekê ji rojan serê xwe daynim ser singa rojê, hema kêliyekê û hilmekê pê re bim. Bila bêhna wî dagir bike gerdûna min, da ku biherike mîna rûbarekê tevahiya giyana min û êdî bila ez nemînim. Bila ez nemînim li vê dinê. Bila siba tok bipêçin termê canê min. Dîsa îşev çirûskek ji agir li têhna canê min xwe werkir. Kela dilên westiyayî difûre îşev. Îşev rengê demsalê xumrî ye. Xunava li bên berfa hûr rûçikê min ramûsin îşev. Stêrkên şermok awiran nadin li pişt ewran. Tava heyva penaber koç kiriye îşev. Bejin tewandine kulîlkên berfî û befir balîfe ji xewnikan re îşev. Lê xivşek şiyar e di himêza çiyan de. Xwîdan mîna morikan rêz bûye di eniyan de. Çavên sor û bel bi jînê mîna ferîştehekî seyr dikin jînê. Rûyê rûpelên spî dalêse pênûsa di dest de. Bi hibra dilekî bengî dinivîsîne her desteya peyvan. Dinivîse ewan temenê 24 salan. Ev der heftenîn e. Nameyek bi cih dimîne îşev. Nameyek bi cih dimîne îşev û bang dike. Hevalno, dostno û jinên êşkişandî. Govendê bigirin. Hûn jî dizanin ez pir ji govendê hez dikim. Di her dema govendê de ez bi bask dibim û difirim. Di nîvê zivistanekî zor û zehmet de ez bi agirê bedanên xwe peyamekî didim. Banga min parastina Rêber Apo, bilindkirina çalakî û tekoşînê ye. Fir dide qulingek ji hêlînê, dest mala sor pêçaye li guliyên xwe. Bejna xwe pê pêt û agir xemilandiye. Vaye kifş e, remza serkeftinê ye tiliyên wî. Ev der heftenîn e. Bi dengekî şewat, bi bêhna goştê sotî, dirûşmek bi.